Silav û dembaş bînerên hêja em niha li deverdariya Akrê ne li bazarê kirîn û firotina mobayîla ku beriya du şeva bihayê 10,000 dolaran mobayîl li evê Qeyseriyê li dikanekê hatine dizîn lê bo zanyariyên zêdetir em dê xwedanê dikanê welgirîn ka ev diziya çawa hatiye kirin. Bîneran berî du şeva ekî me gotî li vê re li evî bazarî da dizîkerek an ku tawanbarek hatiye evê dikanê diziyên evê dikanê kirîne ev demê te baş kak hejareker te daba diyar kirin ev diziya li dikana te hatiye kirin çi dem bûye û çi away bûye û her wesa boyê çendê mobaylê te hatine dizîn û ev mobaylê te hatine dizîn buhayê te giran in an ku guncayne. Xêr hatin ser çava. Wala hat me agahdar kirin saet 8ê spêdê gotî dikana te hatiye şikandin. Ew bû diyar bû ku dizîkerekê hatiye dikanê û hemî mobaylê dike xwe bire û xir mobayl ne ê iPhone in, Huawei ne, MI ne, xir corê mobayl e. Û piştî me ku ez pê hesiyayê me asayîş û mukafehe pê hesandin ca mêra texsîrî nekiriye erkê xwe rabûye hatiye dikanê û ya pêwîst ya kir û ya dîkeş Em hêvîdarên zîtirîn dem bûme. Kak Hejar Heker te daba diyarkirin demê tu hatiye dikana xwe piştîngînê te skala dadgehê tomar kiriye tu çûye bingehê an ku rêveberê polîsên Akrê? Belê ez ê çûyim skala tomar kire û ez ê çûye bingeh û mukafihê û mehkemê û skala xwe ji min tomar kirê. Kak Hejar Heker te daba diyarkirin te çi şik ser kesekê heye an ku Ji bilî mobayîla ewî çi pore di vê dikanê de dizîne nedizîne? Nexêr, bes mobayîlê dibire çi pore nebirîne û min şikî ji sekesin ye, çi guman min sekesin nîne. Belê bînerên hêja wekî xwedanê wê kak Hejar daye diyarkirin ku beriya du şevan mobayîlê mobayîlê tu hatîne dizîn boyê 10,000 dolaran û ew dixwazîtin ku rêve rêveberiya polîsên Akrê û herwesa asayîş û mukafea Akrê jî harîkar bin gel wê çendê ku Ev tawanbare bête girtin û gehîte sizayê xwe.